Merheba ji we re temaşevanên delal. Sala 1994an da li Mêrsînê bûm û birokî min hebû, seydakê me yê Jalî Botan, hikûmetê xanî manî wan şewitandibû, gundê wan şewitandibû. Ew jî koçberê Mêrsînê bûn, hatibûn wê derê. Îdara malbatî jî gelekî zehmet bû. Tabletekî ji xwe re stendibû, hinekî fêkî û zerzewat dida serê difirot. Îja pirê carinan dihat derê bira min, tabla xwe datanê wê derê û dihat hundir me sohbet dikir. Însanekî gelekî delal bû, seydakî me yê zana bû û seydakî welatparêz bû. Heta carna ji min re digot ha tu henekê xwe tabla min nekî, digot lewra rizqê malbata min ji vê tabla hanê tê. Û tabê me bi hevdu re jî li zalima gelekî nifir dikirin. Îja mirokî jê re got sê deqe tiştekî xweş ê tu ji me re bêjî em bikenin tune ma tu hero gazina dikî şikayet dikî got hê. Got gundê me ewa di binê di binê qiyamekê de ye, di binê rampekê de ye. Ya û li got jorê me jî gundekî heye xinamî me li wê derê hene. Got rojekê ez çûm herim mala xinamiyê xwe Ku wextê min da qiyame wê rojê çokê min nedigirt ez bi rê de herim ku ez wisa aciz bûm ku min çend gav avêt min dî ez vê qiyamê nikarim derkevim herim jorê ku ez fikirî min got hela ez bisekirim belkî ji alî gundê me de hinekê dinê jî werin destê min bigirin. Ku ez rûniştim berê xwe da gund min destê xwe bilind kir min got ya Rebî tu du heb xortê Kurda ji min re bişînî destê min bigirin min derxin vî dî halê wele ji min re zehmet e nikarim herim. Wewsa rûniştim difikirim cixare jî dikişî. Got min cixara xwe pêça cixara xwe vê xist got min dît dengek ji par hat min got Kurdo dûr! Kurdo bisekine. Rav destê xwe bilind kir ku ez pişt xwe fetîm du cendirme ye rabû min destê xwe bilind kir. Ku hatin min geriyan sîlah mîlah tune ku got tu ku dihatişî ku min got wele ez diçim vî gundê xinamiyê me. Ku ji min re gotin de ka me bide pişta xwe derxivî dîharê. Ku min got law ji Xwedê bitirsin. Ez 75 salî me ez çawa bidim pişta xwe wele ez nikarim herim. Ez sekirî min destê xwe bilind kir min got ya Reb du heft xort ji gundê me werin destê min bigirin min bibin wê derê. Ev çi bû hat serê min? Qey Xwedê îro duayê min tersine qebûl dike? Ku tu zanî. Ya tu me dibî jor ya em ê te bikujin. Ku min dî mêrkan lê dixin min dikujin. Yek ku derbas bû pişt min tivin kir pişta min. Got wê bêjin terorîst û reviya me ji para berdayê kuşt kesê ji wan hesab pirs kiştine. Xwedê ya Rebî tu qebûl nekî got min yek da pişta xwe ez geh ketim geh rabûm. Ê tirsa ruh e ku min yek derxist diyar. Ez wisa bûm perîşan bûm. Got ez hatim Mêrdînê jî derxist. Min çawa derxist ez nizanim. Got ez zanim heta diyar em çûn dora ez xerqî min ketim. Wextê min çavê xwe vekir min dî kes tune ye tenê li wê erdê min. Ketine cêva min perê merê cêva min da çend qoş hebe ew jî girtine birine çûne. Got ketim rabûm çûm gundê xinamiyê xwe. Got xinamiya min tornê wî li hemêza wî bû li ber derî eywanê de sekinî bû. Wextê çav min ket hat pêşiya min û torn da hemêza min got seyda xêra xwe ji vî tornê xwe re dua bike. Got min got ya Rebbî tu rizqî wî kêm kî, tu emrî wî kurt kî, tu her du çavê wî kor kî. Di dinyayê de ke nebînin. Muhtacê nemerda be. Ji birçîna perîşan bibe. Bikeve soqaxa parsê bike. Tu tu karekî wî pêş de nebî. Kuşinikê me hêrs bû, tornê xwe ji hemêza min girt çû got hey Seyda, me got dua bike jê re Xwedê ji te razî got tu çi dibêjî? Got min dengê xwe nekir, tornê xwe girt çû. Ê got rûyê min jî negirt ez dê herim wê malê. Got ez çûm maleka din êvarê sivirim gundê xwe heftekî şûnda cardin ez çûm wê gundê. Got ez ber derê wan re derbas bûm. Got dîsa xinamiya min li ber derî bû. Got çav min ket çû hundir. Got min got xinamî hela neçi neçi. Got ez dizanim tu ji bi torinê nebî Xwedê neke eger torin bimire em ê pê bihesiyana. Xinamî hela neçe. Got xinamê mecbûr şûnda zivirê got seyda qisûrî nenêr min te nedî. Got min got diya min te ez dîm ez zanim tu ji min hêrs bîyî tu xeyidî yî loma te merhebatî di min neda. Ka ji min re bêje tornê min çawa bû? Ê got wele seyda te jê re ew qasa nifir kir ma got Xwedê nifirê te qebûl nekir. Got hema rokî di pey te re sipî salim bû. Tiştek wî nema. Ha? Got min got wellahî Xwedê duayê min qebûl kir. Ê got seyda te duayê çi kir? Got min got wê rojê Xwedê ji min hêrs ket û min çi digot Xwedê tersî wî dikir. Loma min jê re wisa nifir kir. Aha Xwedê jî qebûl kir law spî salim bû. Got min jê re behsa xwe û cendirma got ku jinik jî keniya got sêve kerem ke merin malê. Qisûrê nenere got. Ku min got welayî wê rojê Xwedê ji min hêrs bû. Eger min jê re dua bikira Xwedê nav zû da ruhê stendibû. Îja duayê me Kurda çewt qebûl dibe, ters qebûl dibe, ez nizanim çi ye. Em dibên ya Rebî tu bela zalima bidî, roja din zêdetir me dixin me dikuşin. Bimîne xêr û xweşî.